Slavurez, em îro li navçeya Kolik a Girêdayê ser bajarê Semsûrê ne. Li welatê me li Kurdistanê yek ji jîngehên herî kevintirîn ev dere. Em niha li ciyê ku bajarê Arsemya lê hatiye avakirin, em li wê mintîqê ne. Ji ber ku ev jîngehekî gelek kevnar e û dîrokiye jî zêde em midaxelê dîrokê nekijî, mafê me wekî ekîbî heye, em erdîgariya vê derê bu were parve bikin. Niha ciyê ez lê me wekî min got. Ciyê ku bajarê Arsemya lê hatiye avakirin, li jêrê min jî keleha Kolikê. Keleha Kolikê jî yek ji kevintirîn yên kelehên welatê me li Kurdistanê ye. Êca ez ê hinkî behsa erdnîgarî û coğrafya em bêjin vê derê ji were bikim. Ev rexê min ê aliyê destê min ê rastê herêma Gurgumê Angon Mereşê ye. Li pişt min meletî û her wiha navçeyên meletiyê hene. Dîsa li vî alî jî wekî Amed, vî alî wekî Riha û Dîlok hene. Semsûr wekî me got yanî jîngehekî gelek kevnar e, gelek serpêhatiyan ra, gelek medeniyetan ra ev der mazûvanî kiriye. Wekî me got çiyayê ku li vir lûtkeyek ku li vir bajar li ser ava biye jîngeha herî kevnar a herêmê, em weke ekîbî em hatin vê derê, me got em hinkî bi wek çavê çûkekî hinkî çavderî bikin, çi li vir heye, em çikare bidînin. Li vir bi rastî gelek tiştên kevnar yên kevin hene ku jîngehên kevnar da li vir însanê vê derê li vir jiyanê bikar ayîne. Wekî em bêjin pira cenderê ku hinkî ez dixwazim di çarçoveyê van tişta de balê bikişîm ser navan jî. Çünkü ev jî lîteratura zimanê me da pêwîstî pê heye ku civaka me hinkî rastiyan zanibe. Mesela li vir pirayekî cendere binav dikin, dibêjin pira cenderê lê di esasê xwe de ew ji gan û deretê, yanî dereyekî zindî, avekî zindî, avekî herikbar. Bi demê re ev tiştana guherî ne, gan dere bûye gen dere, gen dere bûye cen dere. Her wiha me got wekî pira gan derê. Dîsa di heman demê de çemê Kolikê ku li vir dibêjin kata çayî jêra, ev jî wekî çemê gan derê, yanî ew jî navê wî jî pêra hatiye lêstin. Dîsa her wiha me wekî me got li vir bajarê Arsemyayê ku li vir hatiye çêkirin, Arsemya jî herçendî bav û kalê em bêjin Komagenê, Kralê Komageneyî ve jî lê dîsa jî di nava hevok-sazkirina navan tekildarî peyvên Kurdî he wekî ar. Çünkü ev herêma ku vê derê ye herêma agir e ji Dîlokê bigir, di Semsûrê da, di Meletiyê da, di Gurgumê da, her wa hettanî Sînorê, Gurcistanê û hettanî Kurdistana sor, ev rexê vî alî gelek navên me tekildarî ar hene ku ev jîngeha kevnar a vê derê jî tekildarî navê ar e lê wekî kralê wê wextê kesên ku em bêjin tekildarî navê Samî jî bikin heye, yanî ji ber ku vê derê wekî ew Samî, Samîsat jî heye ji bo navçeyekî Semsûrê Samîsat jî tê gotin, tekildarî wî nîne lê wekî me got yanî tekildarî ev tenê navê Kralê Komagenê ye.
چیا و داره وکی نمرود شخلوی آلی دیگه و نمرود یعنی مجاره کی دیسان بسیه جبون ناو هنه هنتش ادی سر مدد دما کو دب قالب رودنن ام ادی راستیا ویج دما ببیزن پناسه بکش مرا وسا عجیبته halbuki ne usaye ve ki Nemrud yani mesela az ana bejim nave Nemrud jinemirte belki insan pe baver nekiji insan te bigijin ku rastiye kiji he henvan tiştan hene çiyay aliye Nemrude mesela jiber ku PKT xwazayı demad milyon salan bere em bejil laseru em bejil tofanın giten wisa bir rengi çebune liveri şekleki wisan karkazi girtiye çay ki zinarine cibci çaya ve dereci teniz yeknin yani wisan rezene ve ki tıl kelega hevdune yani jibo maruci sere yeke derbasi edibi be gelek geliu vadiyan da dve marif derbas bibe jibo ku yani وکی چما ام بیشن جیه کی پر ساپه مرو هلکشه دوی مرو وسان خطا خو بگورنی وکی زیگزاگ چه که جبو کشاندنی ردرج دبل و درج یعنی ام بیش تپک نزیگه و گر نزیگه هفن لیده ماجور درباس و دره ببی gelek zahmeti gelek riv evanda derbasi jbu viji herime ki gelek stratejik lewraji insanı bere jiber qada u belan u jiber şer u cengan beter ciyin wisa jxwara hilbijartin hatin ilvan derana bicibune ve ki jingeh bikar anine lewraji yani liver ciye ku eznha leme ji keleha kolike gelek bilinde yani bu qasi belki tahribi bejim yani pesa metraj hatta bilintirin yani ligora asta kelehliye kelejil ser zinarakil ser çeme gandereye eca divi çiyay da ez dixwazim besa hin daru berên ku ve herêmê hene mesela liver darekî taybet heye her 12 salê mehê jî şîne niha li pişt kameramanê min jî xuya dike ez karim wisa lê binêrim û jî rave bikim gelek şîne dişibe beîvê lê nebîve dişibe çamê ne dîsa çame dişibe hevirsê ne hevirsê jî رویکی داره کی بالکشه بهتر افدار لالیه افریقای وسان جین وان درانه تدیتن فکیه کی ویجی تنه وکی شه چیزان وکی گونی تشته کی عجیب داره کی عجیبه لوی هرمه هیا بالا مکشان او یک یادجی داره گوهیجان گلکن گودیشان انگو داره گودیشان گلک لورن داره گودیشان قولنجان هر وها تعوکان ین خوازایی و هر وها داره برو و مازی جی لهرمه هنه اما گرو گشت خواه لهرمه کل که بدومینن لوی داره گلک دارون داره فکیان هر وها دارن وکی مازی بروجی هنه اف داره گودیشه انگو گوهیجه همان دمه جوره کی و قولنجیجی هیا دیسا لور کزوان هیا وکی به ترکی جرات بجم مننگیچ کزوان اویاجی و دیسا اف داره کی کوم گود داره کی بالکش یا yani Kurdistan em aqwasa jî geriyan rastî li Mêrdînê herêma Torê li wê derê ez rastê cureyekî wisa hatim yani wekî cerokê merd dikare yani bêje mesela tişaxekî jêkî bi qasî cerokekî dikarî bikarbînî aqwasa jî ew ê ye saxlem e ciyê ku em bêjin agir falan bigîkê belkî ew be yani naşkî jî wisan tiştekî ecêb e gelek tiştên nav xwezayê de henin ez nas dikim bixwe hem zarokatiya xwe de tiştê ku li herêma ez lê jiya me hebûne ji mezina min bîstî ez zanim lê ji ber ku min ev nedîtiye rastî hin tişt jî henin ne hewce ye ku meriv bêje ez vî tiştî dizanim lê ev wekî pirsek ye ji bo temaşevanê me ku dibe ku zanibin belkî li bin bernameya me şîroveyekî jî bikide derbarê vî de ji bo em rastiya nav bidînin ev jî wekî pirsekî Eca liver jî ruknekî heye dîsa ev rukun
وکی مگوتی اف درش بود کو باجار آرسمیه اف جی رکنه ج برماهیه کی ج آواهی نوانه کله همان آنگو اف جی به چاکوچان همو تشدانه که چه کرنه جبر کو کورا چه کرنه یه کورا نرمه وسا شکل دانه که جخوار رکن جبو به تایبت دما آواهیان چیت کن لکوشه آواهیان دخن جبر کو چپ و راست دوی هفو دو زخم بگره لوی داری هندبینن مثلا لور دیاره کو وکی جنگه هاتیه بکارانین بفکر وان کورین کو جناوا چمه گان داره هانینه لوی داری کورین دیاره کورین ناوا آوینه لور شکل دانه وکی حسان 3-4 خطین بالکش دانه evji dara godi şey disa ev der ve ali Malatya'ya evji geliye ku xuya dike geliye ku çeme kolike ango çeme gandere teda derbastı be eve jili ve dereye ki az eve bikim liver keleh ser vi zinare jere zinare ki tujik وکی مرد کاره بیشه بخواسی 500 متر درجه هیای وی هیا وصل سروی تو میکه توجک اوه چه کرنه کله چه کرنه دی سال ور بانه هم بکشین سر اف کورین آواهیان بفکرن مبعث رکن کر طبی هنن جه نوکی رکنین لیش بوکو اوه بگره کور ام بیشن هفو دو وصل بگره او اوه چه کرنه جبوان مثلا دور ده بفکرن لور بنوی وکی براک لیخن اوه کرن جبو کو کور درباسی هفو دوسان ببه پرچین و بر نده هنجیانجی وکی ستون جبر کو ام بیجن اوه چه کرنه گلوور چه کرنه مثلا اف جی یک جوانه او جی بفکرن وسا شکل دانه دیسان اف جی جبر کو اچما بحثوانات کم جوانا جخوازای انسان فایده دبینه جناف خوازای فایده دبینه وان تشتانا و چیت که با عقل خون بفکره اف جی دیسان تشتکی بالکشه مثلا لور اف یا جی وکی اوه چه کرنه محتملا اف دیار دریه یعنی جی جبو جیه ام بیجن کسی که قدر گرام به جبو اوی لور تابی اوه اون برماهی سردمین گله کنه از که هنکی جی بر بچیای آلیه نمروده و ابو عبدم ناسین ام در که وی جوری از هنکی لور جی بحث بکم بنرن دمسال زوستانه لی افجی هی کزوانه هیه کزوان بخاگی تی خوارن هم جی دمسال بهاره ده دمان نو هم بیجه پندک ده پله ود به او پله وی کوه تزه او جی مرد کاره وسط تزه جی بخواه گلک باشه لکردستانه قهوه فريق ركامن لكردستان قهوه هری بنا بودن قهوه کزوانانه جبوی جی چیاین کردستان دل چیاین مدا مرب همه هر دره راستی داره کزوانه ته
liver jî evekî heye dîsa bîrekî heye. Ji xwe di her demsalê de di her serdemê de muhakkak ji bo pêdiviyên xwe avê bijî bînin. Muhakkak tiştan çêkirin. Mesela berê kanî tune bûne. Bêtir bîran vedane. Bîran vedane û bîran jî piştre honan dine bi kevran. û ew ava wî jî bi satilan filan kişandine. Yani pêdiviya xwe avê bijî anîne. Ece ev jî tedî sarıncı dişibin van bîran lê ji ber ku ev diyare bîre derdora wê çünkü hatiye honandin bi kevran lê sarınc bêtir di zinaran da zinaran kolin dikin sarınc ji ber ku ew ava baranê falan tijebe ev bîre bifikirin li ciyekî ev qasa raqmekî bilind dîsa jî av heye ev qasa demên berê da deme avhewa cuda biye li gora ana ji bo wê jî li ciyekî ev qasa bilind bîr vedane derdora bîrê jî wisan evê kirin ji xwe evê dema ku em bêjin satilê dikişîn lûr ciyê ku em bêjin çam ku wekî mesela em kod modekî deyne li wêr evê bikir li vir jiyê lingan e ji bo ku merivê hêsanî bikişîne kodka xwe jî deyne li vir êca li vir jî du heb wekî qapaxê hene ev wekî hem wekî distarê ye û hem jî binêvê ew ê wekî qapax e ez bawer dikim belkî binêvan her du kevran da jî evekî ye hege na ev pêwîstî çi pê dîtine mesela vê kevrê jî çêkirine û dane li vir yan jî piştî demekî bi evê hatiye vê derê lê tiştekî dijî ez bêjim li vê herêmê peykerê teyr jî heye teyrê reş wekî qertel em pê nase bikin ew jî mesela ji tarzekî vê kevrê wisa dane ser stûn û em evê peykerê teyr çêkirine yani hinkî dişibe wê çêkeriye lê ev bawer dikim ne tiştekî wisayê ser stûn filan çünkü viya me gotiye wekî distarê ye ya meriv bi qelemê jî nikare vî tişî çêke arkadaş. Niha jî ez li ber darekî hevirsê me di nav xwezayê de jî taybetmendiyekî wisan heye wisan heb ji hebê çêtirin mesela hin hene bi heybetin hene wek kijotik dimînin yani dibinê tesîra hev dû da dimînin di nav vê atmosfera vê derê jî her çi qasa li vir devî gelek hebin kijotik hebe devî hebin wekî xerzik hebin û darên wisan mezî yên mesela li vir ji darekî dîsa bi heybetê ez hinkî berê xwe bidim wê derê jî ev jî dara mazî ye bifikir darekî wekî serbixwe di nava vê evê da em bêjin bajarê kevnar vê jîngeha kevnar da li vir hemû ji xwe evê ne wekî avahî bûne berê ev dar jî wisan maye bifikirin me behsa tesîra daran û avhewayê û her wiha xwezayê kir bifikir ev jî mesela dar e ev ya godîşe hê wekî şitlekî picûk e ji ber ku dibin tesîra vê darê de maye ew dibine siya wê de dimîne ji bo wê jî ev hêza vê darê niha li ser derdora xwe heye ev geliyê niha xuya dike jî dîsa jî rûbarokekî ku ji aliyê Nemrûdê ve diherike dikeve ser çemê kolkê dîsa pireyekî li wir heye ku ew pire jî pireyekî kevnar e di evê da em bêjin lîteratura ziman da hin navên picûxistinî lê kirine lê ew nav ne guncane ji bo wî ew jî wek yek ji pireya ser çemê kolîkê ye ew rêya ku derbas dibe jî ew jî dîsa rêya ku diçe gundên aliyê Nemrûdê binêrin yanî me behsa şiklê çiya zinaran kir bifikirin ew hemû bi demêra gava ku em bêjin laser rabûne gîtên mezin çêbûne
ew bihatina bayê razî ew şikil girtiye. Mesela em bêjin toza ser bayê biriye, em bêjin avê jê ew ê kiriye, ji ber wî jî ew wisan teşeyekî balkêş girtiye şikil. Yani me dikare bişibîne her tişt li gor dîtbariya xwe. Dîsa jî di nav vî gelî de rê çêkirine ber bi aliyê Nemrûdê ve aktivîstên ku ji welatên dûr tên divan derana da rêw dirb hene hatine çêkirin derbas dibe diçin. Em ê li va inkî ger û geşta xwe dîsa bidomînin ka em êzekin ê çi rastê me bê jîngeh didome. Em weke teyrê baz îro hatin kolikê ciyekî bilind jîngehê herî kevnar a herêma kolikê û herêma Semsûrê em hatin bi çavê teyrekî me xwest em hawrdora xwe bidînin ka li vê derê çima însanan vê derê hilbijartine ji bo jîngehê çima xwe spartine van deran her çendî em bizanibin ku çiya ji bo me ciyê spartgehê ne jî lê hin taybetmendiyên din jî hene divê me balê bikişîne ser. Osman Sebrî yek ji helbestvanê bi nav û deng ê Kurdistanî ye. Em weke ekîba jîngehî bi ekîbî em wî bi rêzdarî bibîrtînin. Ew jî li van derana jiyaye. Ji van derana sûd wergirtiye helbest nivîsandiye. Em ê bi helbestekî Osman Sebrî bername xwe bi dawî bikin. Hetanî demekî din bimînin xêr û xweşiyê de. Min divê her tu bilind bî ala rengîn kesk û sor. Hem xweşî hem ceng û rûmet tên zanîn ji sor û gewr. Dûr nêzik ez ê te hildim tuyî xemla baxê min. Ger bi vê derman mirin bî bo te gorî canê min. Dêrsim û sason û pijder bo te xwînê dirêjin. Herçî xortin herçî kurdin bo te lavjan dibêjin. Leşkerim bo te ala min divê gurmîn û şer 12 milyon bûne pandî bo te Kurdên pir huner. Bo te Kurdên pir huner.